Wate û giringiyên hevalên şehîd nava vê jiyanê de rastî me re çiqas bînê ser ziman pir kêm jî bimînê. Ji ber rojê ku em niha vê jiyanê jiyan dikin giştî jî pisiya wan in yanî. Kêliyê ku min û heval Ruhan de di şerê Efrîn de jiyan kiriye, rastî wê di wê pêvajoyê de dixwest bihata raportaj me re çêkira. Hevala agahî da me, got heval Ruhan dayê were were raportaj bikişîne. Wê demê em li şera bîn. Rastî destpêkê xwestekê xwestekê me nîn bê em wisa raportaj çêkin, der çêkin. Lê rastî moralê wê, coşê wê, hezkirinê wê her yanî ki wisa hingî bi me da xweşkirin ku yanî ew raportajê ku were kişandin ê bibe dîrok. Yanî pir bandorî ser me kir ku em jî raportaj çê bikin yanî. Rastî em çûn cihê ateşê. Rastî kêliyên pir xweş bî. Çawa me silahê xwe bi cih dikir, her kêlî em me çi dikir ew qasî jî vîdeo yanî fotoğraf mekînêsî wê desta hezkirinê wê yanî rastî tu bê silahek desta bî jê qut nedibî yanî. Her her tim me dişopand. Erê gilê min şafir şinan fêm nekir. Bijî berxwedana Efrînê! Tu çi dikî ev? Rahat yani başım. Xêr e? Çima wala. Çima tu çi dikî ji hevala re? Ez hem dîmen digirim hem fotoğraf. Vay ê baş. Hana berdayı. Ê serkeftin be. Sağ ol. Ji ber her tiştekî dema tê kirin, tê jiyankirin aslında dibe dîrok, dibe bîranîn. Giştî ji bo hevalên şehîd aslında xewn û xeyalên hevalên şehîd pêk anîn ew erkê me ye. Yani ji nû de em sozê xwe dubare dikin ku em ê şopdarê rûya wan bin û xewnê xeyalên wan pêk bînin.